دمباش بینر و گوتارین ما یین پودکست کردی ام به برنامه که نو به پیش بری ونه از و حوالی خواه ممه سالی بدر خان امی و سال 2023 به برنامه ناوی شروعین هیامی بوارابن دوی برنامه خواه امی پرانی لسر پیشگیتنین کردستانی بگشتی روستن باکور باشور و روشلات کردستانی هر وها روشلات روجاوای کردستانی چه پیشگیتن هنه امی بوارا هاو بدن پار ببکن سالی دەم باش پەری هەویتکەم تو باشی ایشی باشن سپاس چانی باشم gelek spas پەری وەکە تژیانی زمان ئەمێ vê sera sala nû de bi bernameya şîroveyên heyamê li gel hemû guhdar û bînerên xwe bin ji her çar parçeyên Kurdistanê rûdanan em ê şîrove bikin û derbarê serenavên rûdanan de rojevê de em ê hin caran mêvanan jî werbigirin û hewl bidin rojeva Kurdistanê ji we guhdar û bîneran re bînin ser kanala xwe û platforma xwe ya podcastan. Perî heger em bikarbin destpêka sala nû ya 2022 dan şîrove bikin li Bakurê Kurdistanê. Niha rojava germ nebûna derfetên darayîne li nava xelkê roj bi roj hemû kelûpel û pêdawîstiyên taybet yên rojane gelekî biha bûne û xelk di nava derfetên gelek xirab de dijîn. Rojane nirxên kelûpelan biha dibin û bihayên pêdawîstiyên taybet weke nan, weke ard, weke sotemenî biha dibe û xelk di rewşeke gelekî xirab de ye. Niha rojeva xelkê Bakur ev e herî dawî di podcastek xwe de me ew roşanî bû ziman û di vê heyamê de niha Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ber bi hilbijartinekê ve diçe û millet bereya millet û bereya cumhuriyetê ew jî civînên xwe berdewam dikin. Ew ê ev hilbijartin dê çi biguherîne li Tirkiye ji bo Kurdan çi dibînî? Yani از تشکی و صاحب بیشم جو به هلبجارتنی جو خو همو کس بنده کو تایبت ین جبکر و کرد این سوسیالیست بنده نه کو دوی هلبجارتنی دا سرکومار به گوهرتن و دخازن سال 2023 جبوان و به روپلک نو جبر کو سال 2023 خلقی گلک زحمتی کشاند ملی آبوری دا ملی پولیتیکای دا دواری جیانی دا گلک آستنگی پیک هاتن هم ملی کردستانی دا هم جی ملی باجارین ترکیه و خلق خازه و تنگاسی خلاص بکه و یکی جی لسر پرانی لسر پارتیا CHP دخازن بدن مشاندن و دخازن دوی واری دا نامزد هی که خورد در بخن لی جبو کرده جدایت دزانی لکردستانی دنگی HDP پر خوردن و نه تنی کردستانی باجارین ترکیه دایشی همان دمی کرد جیان دکن و هجمار وان کرده جی پر زیده او ده هلبجارتان دانجی پر دیار کرن دنگین کرده رای کرده و دیسا بری چند روژا هفسروکا HDP پروین بولدان داخویانک دا چاپمنی ده کنگره خوایا ایدری دا گوت ام نه مجبورن به کسی را نامزدین کسی آلیکا دنگ بدن وانا آنجی ام دکارن نامزد خود ارخن اوشی دروجه پرتی نقاش کرن براستی لترکیه تایبت نوا کرده دا ایش پرتی نقاش کرن جبر که جخو کرده باوریا خو پارتین دن پر ندانین دخواستن ben de hamle ki o sabun evji dibêjim pêk hat û gelek kur jî alîkariye didin yani ez sermedya civakî jî dişopînim gelek kes jî vê gotina wan erenî pêşwazî dikin lê tiştekî wisa heye yani eger HDP namzedê xwe derxe wê demê dibêjin hilbijartin
ji bo beşa duyemîn dimîne û dengên sosyalîstan, Kurdan û çepkiran belav dibe, ev jî ji bo AKP û MHP dengê wana xwart dike yan jî em bêjin ji bo ku ew cara ewil di hilbijartinê de derkevin meseleke wisa hatî nîqaşkirin. Helbet nîfaqa îttifaqa di nava Kurdan de jî niha tê nîqaşkirin. Kurdên ça divê hilbijartinê de bibin yek û ça yê dengê xwe an jî namzetekî yek dengî derxin. Ev jî li Bakurê Kurdistanê pir tê nîqaşkirin. Helbet meseleke wisa heye. Rewşa Bakurê Kurdistanê gelek hemû perçeyên Kurdistanê jî eleqeder dike Başûr, Rojava, Rojhilat ji ber ku piranî tişt mesele di Bakurê Kurdistanê de pêşketin çêdibe û rewşên perçeyên Kurdistanê de jî eleqeder dike. Mesele hinekî ev e, ez dibêjim zan tu ça şîrovetkî vê meselê. Ya rastî heger em bêjin mesela hilbijartinê û tesîra dengê Kurdan li ser siyaseta Tirkiye ev tiştekî eşkere ye. Yani HDP di hilbijartina 2018 ya herêmî de karîbû ew hevsengiya hêzê bereksî bereya Cumhuriyetê bikarîne ku AK Parti û hevpeymanê wê MHP Partiya Nasyonalîst a Tirkiye şikestineke mezin bixwin û şaredariyên bajarên mezin weke Stenbolê, weke Enqerê, weke Antalya û Mersînê û gelek bajarên din ji destê wan derbikeve. Ku ev bajar ji aliyê aborî ve derfetên gelek baş direxsîne ji bo Partiya Desthilatdar hikûmeta AKP ku bikaribe bi dahatê wan bajaran alîkariyê bikîne ew komik û rêxistin û komeliyên nêzîkî xwe HDP wê demê karîbû hevsengiyê bikarîne tesireke gelek yekcar zêde tesireke yekcar zêde çêkir û hevsengî ber bê ittifaqa milletê çû. Heger niha dîsa heger li hevkirinek pêk were di navbera HDP û hevgirtin yanî yan jî beşkerî yan veşartî yan tiştekî din pêk were bêguman dê dîsan dengê Kurdan û dengê HDP bikaribin wê hevsengiyê dîsan li dijî hikûmetê li dijî desthilatdarê biguherînin tiştê anha xuya tiştekî zelal nîne di nezera min de herçend Pervîn Buldan heta niha daxuyanek wisa belav kiribe jî hîn jî ne zelale ka HDP dê namzet destnîşan bike an ne mümkün e ez wisa dibînim dê serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu hewl bide bi rêya danûstandin û diyalogê dengê HDP dengê Kurdan ber bi xwe ve bikişîne ber bi masaya şeşbolî ku ew her şeş partiyên opozisyona Tirkiye di nav de ne ber bi xwe ve bikişîne lê HDP ew ê razî bibe razî nebe ew tiştekî dine lê tiştekî eşkere heye ku divê em bêjin herçend heta niha ku masaya şeşbolî opozisyon daxwaza desthilatê dike û hemû amedekariyên wê ji bo wê ne lê ji bo çareseriya pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê yan jî nasîna û qebûlkirina mafên yasayî mafên serwerî Kurdan heta niha çi amadebûnek jî nîşan nedaye ji bilî serokê devayê Alî Babacan ku ew çend care tîne ziman dibêje em dê veguhertinan di destûra Tirkiyeyê de bikin em dê mafê perwerdeya bi zimanê dayîkê qebûl bikin ji bilî Alî Babacan mixabin heta niha ji masaya şeşkolî
ت آمادهبوونك ت پێشکەتنێک ji bo nasîn û qebûlkirina mafê Kurdan, mafên destûriyên Kurdan serweriya siyasî ya li Bakurê Kurdistanê mixabin hetan haçi amadekariyek nîne. Perîxan te tiştekî gelek xweş got ez dixwazim bi destûra te ve behsa wê bikim. Guherîna li parçeyekî bêguman tesîrê li parçeyên din jî dike. Eger em bi bîra xwe bînin proseya çareseriyê di nava 6-7 salan de proseya çareseriyê mafên Kurdan û Kurdî dîsa hatibû desteberkirin û li Bakurê Kurdistanê pêşketinên gelek baş çêbibûn. Vêyekê tesîr li wê çendê kir ku Tirkiye navbera xwe li gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî gelekî baş bike. Wê demê peywendiyên Tirkiye li gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî gelekî baş bûn. Dîsa heger em temaşe bikin vebûna dibistanên Kurdî, beşên Kurdî li zanîngehan tesîr li Komara İslamiya İranê jî kir. 2014 de Komara İslamiya İranê li parêzgeha Kurdistanê li Sinehê wê jî beşa Kurdî vekir û dersên Kurdî weke beş da dest pê kirin. Hêvî dikim di bijartina 2023 de Kurd gaveke stratejîk bavêjin û bikaribin mafên xwe yên destûrî berceste bikin û bi dest bînin. Tiştekî wisa şey ez dixwazim vê yekê şevê bikim beriya ku ev nîqaşa namzeta û hilbijartinê bêkirin tu zanî dadgeha bilind alîkariya xezînê ya HDP jî berê û pişra mesela hilbijartinê hate dest pêkirin û heta bêje gelek derdor gotin ev pêngava ji bo partiya HDP bêgirtin ev pêngavek bû. Hîn ev nîqaşî berdewam dike yanî milekî de hilbijartin wê pêk bê pêşerojê de milekî jî li ser HDP ev tişî tên kirin. Yani dibe ku heta hilbijartinê tiştê din jî pêk benê ji bo HDP ev jî di nava civakê de û di piranî dîsa di nava çapemeniyê de tên nîqaşkirin. Belê ew nîqaşeke germ e weke te gotî li Bakurê Kurdistanê. Hikûmeta AKP şandek şandibû cem HDP îro ji xwe HDP jî red kiribû ji bo guhertina hîcabê meseleya hîcabê di destûrê de HDP ew şanda randevû nedabû şanda AK Partiyê. Di nezera min de heger HDP bikaribe stratejîk gavan bavêje dê hikûmeta AKP ne hikûmeta AKP tenê dê hemû partiyên din mecbûr bibin werin ber HDP çûnke dengê HDP û nûnertiya HDP gelekî girîng e ku bes HDP bikaribe wê nûnertiyê bawekî stratejîk bikar bîne ji bo bercestekirina mafên Kurdan. Baş e. Wê demê em derbasî Rojhilatê Kurdistanê bibin. Em dizanî ev demekê dirêj e li Rojhilatê Kurdistanê çalakî pêkdenê piştî qetlîama jina Amînî û hîna jî ev reş berdewam dike. Ev çend rojên dawî jî gelek kes jî tenî darvekirin yên ku bi hinceta telê wan çalakiya bûne û bi rastî dîmeneke pir nebaş jî derdikeve holê. Ez dixwazim em hinek li ser vê mijarê jî rawestin. Belê. Ya rast Perîxan ev demeke yanî ji roja destpêkirina şoreşa jina Emînî hetana her roj guhême ser Rojhilatê Kurdistanê ne guhême çavê me dilê me her fokusa me bûye ser Rojhilatê Kurdistanê em bi hûrgilî em dişopînin dixwazim bizanim bêka çi diqewme wehşeteke mezin bi destê Komara İslamiya İranê ve li Rojhilatê Kurdistanê pêk tê bi hemû
به همو هویتیا خو ایریشی خلک روشلاتی کردستان دیگه حتی آنها دوان خو پیشانان ده زیادتر 140 کس مرنه 140 کس باوی که رسمی هاتنه و شارتن و به هزاران کس بریندار بونه جوان 140 کسان 8 کس جه زاروکن همین وان دمن 18 سالیه ده یا اوی باش بیراته دمکه ده او هیاما 2000 حتی 2010 لباجرین باکور کردستان او زاروکن کفر داویتن پانزیرین پولیسان هبون او زاروکن بیترس زاروکن ویرک ین باکور کردستان او همان ویرکی همان ویرکی نهال نام زاروکن روشلات کردستان پیدا بویه و به تا وای ایدی نه سپای پاسان دترسن نه بسیجان دترسن نه جحشن کمار اسلامی ایران دترسن ل کوچه و کلانا نه و تشت عجیب جی او پریخان او زاروکن کنحال کلانا نه پرانیان وان مالباتن شهیدانه یان مالباتن گرتین سیاسی نه و دنابا خوپیشاندانان دنه چیزی ببه yani Komar İslamya İran'ı be avancı be balafrancı eriş bike şuat tanklu topu hemu erişan pektine jve saate şunda be balafrancı eriş bike edi halk ne melleyan ne sistema van melleyen Komar İslami kabul nake Komar İslami rejimeke fundamentalist rejimeke شیعه پرست و یک پرسته کرد پی قبول نینه بلوچ پی قبول Ez نینه bêjim ne tenê Kurd hemû gelên ku li Îranê jiya dikin êdî pê neqebûlin ji ber ku Kurd, Faris, Azerî, Belûç û Ereban bêje hemû kes êdî di nav çalakiya de ne hewl didin çalakiyê xwe jî xurttir bikin. بله عرب پی قبول نینه گیلک پی قبول نینه یارسان نه پیکاتین دینی نه پیکاتین نتویی به تو آوایی اگر تو شیعه بی تو فارس بی ویدمه تو شیعه و فارس نه بس دوی تو آلیگر و طرفگر مذهب آوان به تو آلیگر مله آن به اگر نه بوناته لیران جوان را مترسیه زیادتر سه ماه سر خو پیشاندان را در باز بون و روزانه خو پیشاندان بردوام دکن ایدی کتیه و قناغه روز بروز کمار اسلامیا ایرانی بر بلاوازبونه و دیچه ورکیا خلقه جی روز بروز زیده دبه ایدی خلق جوی شورشی و ناگرن پشتی وی قناغه یا مهم اوه که پشتی وی قناغه کرد روشلات کردستان چبکن او گلکی مهمه دماز دنارم پارتیان روشلات کردستان از دنارم اوج دانشجویان هادکن لدربی ولات به اپوزیسیونا ایران راه دانشجویان نوان هنه به ولاتن دربی ولاتن درباره هندانستان نوان هنه به آمریکا را به فرانسه را هندانستان نوان چه بونه اگر پارتیان روشلاتی کردستان جی بکاربن مافین کردان مافین سروریه این کردان پرسا کرد لهر شب پارچه این کردستان پرسا سروریه یعنی اگر کرد لسر آخوا نخودی سروریه که سیاسی بن پرس چارەسەر نابه نونرین کرد یان روشلات کردستان جی اگر بکاربن لسر ماسین دیالوگی لسر ماسین دیپلوماسیه مافین کردان برجسته بکن مافین کردان بینن زمان او ده بکاربن دست به روژا روشلات کردستان ده دست به روژا اردنگاریا ایران ده بکاربن رولا خو بلیزن اگر نه مخابن ده اف باجو اف خزنه مزنا خونا گنج کردان مخابن ده والا هر از دبینم مثلا از دبینم مثلا گلک جوان بحثا
اوه دیکن نونرین پارتیان روشلات کردستان بحثا ایرانی بونه دیکن بحثا آرینیزم دیکن یعنی ev gotinên gelekî bêmane ne yani Kurd ne Kurdin ne İranî ne Aryanî ne yani Kurd e mesela mesela eğer tu bi çavê ew ê temaşe bikî tevhîdê bi yekîtiyê temaşe dikî baş e yekîtiya neteweyan yekîtiya pêkhateyan lê divê ew hemû yeksan bin. Ez Eğer dixwazim vê yek pirs bikim kerim yanî ev demek derêje li Rojavayê Rojhilat çalakî têne darxistin destpêkî li ser medyayê pir dihate nîqaşkirin, pir dihate dîtin hem di warê Kurdan de û hem jî warê bîgeştî li cîhanê li gorî min qas jî ku ez dibînim sanki hinekî daketiye yani ev dîtin, ev pêşeng, ev çalakî êdî li cîhanê deng dernakeve xelkê Rojhilatê Kurdistanê û xelkê Îranê giştî weke ku tenê mane jî mirov dibîne. بله بله او راسته yani gelek problemin ve mesele hene yek java ku mesela medyaya behez ya Kurdan Roşati Kurdistan'ı tüneye medyaya Kurdan ku em dizanin ew jî zêdetir medyaya hizbiye serbixwe û medya حزب روشاتی کردستان جی مخابن او چند بهز نینه هری داوی عمر اسلامی ایران ده 28 مجدار ده ایریشی بارگه و بنکین روشلات حزب روشات کردستان کربو ل هولیره لکویای و دمه گلک ناوندین پارتیان ین مدیایجی جناف چوبون مخابن مدیای که بهز Kurdan jinine roşlatê Kurdistanê çend rêxistin mafê mirovan hene ew hewl didin bibin dengê roşlatê Kurdistanê ew jî heta radeyekê dikarin wî karî bikin medya û pozisyona Îranê heye weke İran International û Menuto û dihan kanalên wan hene ew jî bes ji dîdgeha xwe temaşeyî Roşlatê Kurdistanê dikin bi dîdgeha temaşeyî Îranê dikin bi tawayî behsa wê tundiya Komarê İslamiya Îranê beramber Kurdan nakin. Mesela heger em dizanin di vê heyamê de şerrê mezin di navbera spayê pasdaran besîç û zarokên Kurdan de diqewme li nava bajar. Lê ew di îstatîstîkan de em dinerin yan xebereke wan heye di malperên wan de yan du xeberên wan hene di postên ew ê jî de yên medya sosyal jî de du sê postên wan hene bes rojane li her bajarê Rojhilatê Kurdistanê xwe pêşandan hene û genç û keç û lawên Kurd ku xusûsî keç bi destên vikî vala giyanbaziyê dikin bo azadiya Rojhilatê Kurdistanê mixabin ev dengê wan ev wêrekiya wan ev meşa wan ji bo azadiyê heta niha nek cîhan bi rastî heger ez bêjim negiya hemû Kurdan. Baş salê ez dixwazim em derbasî Başûrê Kurdistanê bibin ber bi dawiya salê gelek seledan li Başûrê Kurdistanê pêk hatin gelek serokwezîr gelek serokkomarê gelek welatan hatin Başûrê Kurdistanê serlêdan kirin her wiha li Başûrê Kurdistanê jî gelek welatan serlêdan hatin kirin ji bo tekliya di navbera welatan de xurt bibe û dîsan nîqaşa hêza artêşa yek peşmerge heye li Başûrê Kurdistanê di navbera yenekî û ew ê de ev mesele çijan astê de ye ji bo hêza yek peşmerge li Başûrê Kurdistanê. Belê ya rast dîplomasya ji bo
başvuru Kürdistan'ı ji bo hewlerê yani bi salana dewam dike. Piştî hilbijartina hikûmeta Mihemed Şia Sudanî vêyekê gelekî berdewamtir bû. Diyara hewlêr û Bexdayê jî li hevdû kirin û wisa hikûmet pêk hat. Perîxan ya rast danûstandinên welatên derve, welatên Ewropayê û xusûsî hevpeymanîya navdewletî ya dijî Daişê ji bo hewlêrê her tim berdewam dike. Diyara piştî avabûna hikûmeta Mihemed Şia Sudanî hewlêr û Bexdayê jî li hevdû kirine û kêşeya wan ya serekî hewlêr û Bexdayê li ser Bilçeyê ye. Wisa diyara li ser wê jî rêkeftin hatiye kirin. Heger em behsa peywendiyên hewlêr û Bexdayê bikin yan jî peywendiyên hewlêr û welatên derve bikin, çend mesele hene ew divê yek bi yek em behs bikin. Ez naxwazim babet zêde dirêj bibe. Lê ez dixwazim vê çendê bêjim te amaje bi proseya hevgirtin yan jî yekxistina hêzên pêşmergeyên Parti Demokrata Kurdistanê û Yekîtiyên Niştmaniya Kurdistanê kir. Ew prose berdewam dike. Hêzên hevpeymaniya navdewletî serpereştiya wê projeyê dikin. Heta niha ji sedî şêstê hêzên pêşmerge bûne yek bi ser Wezareta Pêşmerge ve hatine girêdan. Hêzên taybet mane weke yekîneyên heştê yên Parti Demokratîk Kurdistan pedekê û yekîneyên taybet yên heftê yên Yekîtiya Niştimanî û hêzên istihbaratê û çend hêzên din yên taybet mane. Ev prose berdewam dike û demeke navbera Yekîtî û pedekê jî de diyalog tunebû hin alîşen navbera wan de hebû. Ew jî niha çareser bûye. Herî dawî beriya sersalê li hevdû ciriya bûn û biryare di nava van rojan de di ser asta polîtbîroyê her du alî jî bicivin û li hevdû bikin û rêkeftineke nû îmze bikin. Rêkeftineke nû ya stratejîk îmze bikin. Heger bikaribin li hevdû bikin partî û yekîtî, PDK û yekîtî ew yekxistina hêzan ne tiştekî gelekî zehmet e. Di qonak dikarin hemyan bibin ser çetreya Wezareta Pêşmerge û ji xwe divê wisa bikin. Yani divê wisa bikin. Nabe ku her hezbek artêşek wê hebe û her fermandarek artêşek wê hebe ya baş û ya pêwîst beriya ku 20 salan beriya 25 salan diviya û bihata kirin mixabin hetana hîj nehatiye kirin diviya bew ev qonak beriya 25 salan bihata kirin. Hêvî dikim roj beriya rojekê ew tişpêk were û li Başûrê Kurdistanê di payîzê de em dê hilbijartinekê bibînin. Yani biryar bû îsal hilbijartin bihata kirin. Yani 2022 de hilbijartin hata kirin lê mixabin ew hat talokkirin qerar e di îlona 2023 de hilbijartin li Başûrê Kurdistanê pêk were hilbijartina giştî. Baş ez dibêjim piştî Bakurê Kurdistanê em ê di ser hilbijartina Başûrê Kurdistanê jî pir rawestin ji ber ji bo we jî ev mijar gelekî giring e. Ez dixwazim em hinekî qala Rojavayê Kurdistanê bikin. Tu zanî dawiya salê û rastî gelek êrişa hat gelek cê ceyrana avê û nexweşxane ji aliyê Tirkiye ve hatin bombebaran kirin û rastî gelek kesan jî jiyana xwe ji dest da û hîna jî ev êriş caran caran berdewam dikin û dîsa serdana Bafil Talibanî hebû dawiya salê û ev meselê jî di nava Kurdan da pir erênê hate pêşwazê kirin û di demeke wisa da ew serdan
و حتی ویژه گلک کسا خواست کل باشوری کردستانی جی هن هیئت بچن وی دارید سا سردن آخوا بردوام بکن مثلا روژاوای کردستانی چاده نرخینی یا rast serdana Bafıl Talabani ji bo Rojavayê Kurdistanê gelekî mühim bû yani dîtina fotoğrafekî wisa dîmenekî wisa pir baş bû û diviya bû ev hertim ev seredan û danûstandin fotoğrafên wisa em bibînin di navbera Kurdan de ew ruhê Kobanî dibêjin ya ruhê Kobaniyê ku hemû şervan û gerîla û pêşmerge hemûyan bi hev re Kobanî parastin û ew efsaneya Daişê li cîhanê ji nav birin. Diviya be ew ruh hertim di nava Kurdan de di nava siyasetmedarên Kurdan de zindî be pêş hemû berjewendiyan berjewendiyên hizbî takî berjewendiyên neteweyî di ajandaya wan de hebe hevîdarim dîmenên wisa zêdetir em bibînin. Niha Tirkiye xwe ji ewan re amade dike, xwe ji êrîşan re amade dike. Heta niha bi eşkereyî hem Amerîkayê hem Rusyayê gropa kes ji wan êrişên Tirkiye re vê nexistine. û Tirkiye hewl dide niha bi rêya Rusyayê û rejimê dawiyê li serweriya Rojavayê Kurdistanê bîne. Hewl dide xwenêzîkî rejimê bike birêya Moskowê. Tu dizanî beriya bi 2 hefteyan wezîrên berevaniya Tirkiyeyê li gel serokê istihbaratê û wezîrên berevaniya rejima Sûriyê li Moskowê civiya bûn û qerar e roja çarşemê wezîrên derve yên welatan jî bicivin û piştî wê jî Erdogan bi xwe beriya bi rojan got ew ê jî dê li gel Bişar Esad bicive. Heger Tirkiye li gel ew ê rêk bikeve li gel rejima Bişar Esad rêk bikeve ku bi rêya rejima Bişar Esad û ew komên İslamî yên Îranê gelek komên İslamiya Îranê li Sûriyeyê hene bikaribe bi hêza wan fişarekê bixe ser Rojavayê Kurdistanê di nezera min de plana Erdogan ew e eger madem Amerîka glopa kesk cere vê naxe bi destê van hêzan bikaribe dawiyê li serweriya Rojavayê Kurdistanê bîne. Herî dawî John Kirby berdevkê Pentagonê eşkere kiribû danûstandinên Tirkiye li gel rejima Bişar Esad dê çi tesîrê li hebûna wan û li Rojavayê Kurdistanê neke. Hevî dikim Kurd jî bikaribin ew kartên destên xwe de bicî bikin wan baş bikarbînin. Niha tu dizanî yanî li kampa Holê bi 10,000 Daişî hene. Li Reqayê hîn 10,000 Daişî hene. Ev madem Musa'ya divê cîhan divê hevpeymaniya navdewletî NATO piştevaniya Kurdan bike ku bikaribin serweriya Kurdan biparêzin beramber êrişên rejima Beşar Esad, Erdogan û Îranê. Hêvî dikim li Rojavayê Kurdistanê jî Kurd van geşedanên beramberî wan têne kirin bibînin û ew jî ne destvala bin. Gelek hewldanên wan jî hene dîplomasiya şandên Rojavayê Kurdistanê jî hene ez dibînim. Ew jî bi welatên kendavê re bi welatên Ewropayê re danûstandinê wan hene. Hevî dikim bikaribin Kurd bi tena serê xwe û dostên xwe yên li dünyayê bikaribin xwe biparêzin çünke me bi çavêserê xwe dît di hemema 10-12 salan de bi hezaran gencên Kurd ji bo parastina xaka Rojavayê Kurdistanê bûne qurbanî. Nabe Kurd divê heyamê de vê sale
salê de wan erdên wan xakên bav û kalên xwe bi xwîna xwe azad kirine dîsa bidin dagirkeran. Ev divê neyê qebûl kirin. Hemû Kurd bi çavên xwe temaşeyê Rojavayê Kurdistanê bikin û biparîzin. Ez dibêjim sala 2023 ji bo Kurda gelek wê dijwar de bes ji ber ku Bakurê Kurdistanê hilbijartin heye û pir giring e ji bo rewşa Kurda ya pêşî. Her wiha Rojavayê Kurdistanê dîsa hilbijartina Bakur li ser tesîra xwe li ser Rojavayê Kurdistanê jî dike û Başûrê Kurdistanê dike dîsa hilbijartinê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê pir giringî ji bo yekîtiya Kurdan û her wiha rewşa rojhilat ev çalakî jî pir wê berdewam bikin wisa diyar kere û em ê ji xwe van mesela her nîqaş bikin û peyda em ê bibînin ka heta dawiya salî çi benda me ne û di vir de jî ew derdkeve holî yani ew meselê hemû persiyên Kurdistanî yekîtiya Kurda divê derkeve holî ji ber ku hemû meseleyan da eger nebin yek rastî hemû persiyên Kurdistanî dibin tehlike mezin danê divê mirov vê yekê jî bizanibe. Belê ew tişteke ya dilê me ew e ya dilê me ew e û heger nebû jî divê hizbên Kurdî destêwerdanê di kar û barên hevdû jî de nekin rêzê hevdû bigirin û rêzê serveriya hevdû bigirin destêwerdanê di karên hevdû de nekin û ji xwe ya ku dilê me dixwaze ku hemû hevdû bigirin bi hev re hereket bikin piştevanê yektir bin heger wê jî nekin bila destêwerdanê di kar û barên hevdû de nekin hevdû lawaz nekin ev jî daxwaza raya giştiya Kurdan e rastî yani ji bilî ew ê ji bilî di nezera min de alîgirên hezban û tarafgirên hezban daxwaza hemû miletê Kurd e ku hemû Kurd hevgirtî bin yekgirtî bin û rêzê hevdû bigirin weke te jî gotî sala 2023 de gelekî dijwar be û tiştekî din ji bilî meseleyên siyasî û aborî ez dixwazim balê bikişînim ser yek ji meseleyê herî girîng ku îsal em ê biaxivin meseleya keş û hewayê ye meseleya guherîna keş û hewayê ye mesela ev dê gelekî tesîrê li ser Kurdistanê bike tu dizanî xusûsî misal Rojavayê Kurdistanê em diaxivin Tirkiye carê çemê Firatê digire û bi rojan av naçe parêzgeha Hesekê, Qamişlo, Kobaniyê dîsan Tirkiye çemê Dicleyê digire av naçe Başûrê Kurdistanê dîsan durustkirina bi sedan bendavan li Bakurê Kurdistanê em dibînin gelek gundên Bakurê Kurdistanê dibin avê daman gelek bajar êdî xelk neçar dibin ji ber gundî neçar dibin biçin bajaran nemakarin ajalan xwedî bikin nemakarin cotkariyê bikin dîsan li heman keşa ku li Bakurê Kurdistanê heye li Rojhilatê Kurdistanê jî heye gola Urûmiyê zuha bûye dewleta Îranê Komara İslamiya Îranê ava diçe ser çemê zirêbar gola zirêbarê û Urûmiyê û çemê zê wan hemyan kom dike û dişîne bendavên Hemedanê bendavên İsfahanê ava Rojhilatê Kurdistanê jî roj bi roj em dibînin li gor raporan kêm dibe ev hemû siyasetên dagirkeriyê ne yani bi çavên استعمارê temaşeyî Kurdistanê dikin welatekî dagirkirî di nezera min de di sala 2023 de em ê van babetan jî û babetên bi keş û hewayê re alaqedar gelekî biaxivin û gotûbêj bikin. Baş em hatin dawiya bername xwe ez bawerim.
اره olam من دکارن بقدینن پریخان گلک سپاسیا تدکم اجي سپاسیت ددکم و حتی برنامه کردن بمینن خیلی خوشی دا. گهدار و بینرین هجا سپاس جبکو بسبر ولما گهدار دکن و تماشا دکن ببیند نوا خیر و خوشیه ده خاطره